لی عفرینە ڕۆژئاوای کوردستانی وڵاتیان وێ di herdem û demekê de rastî mirin û jiyan ji destanê tên eger ne bi guleyan be bi şiweyekê din jiyana xwe ji dest didin. Ji ber ku li Efrînê tu deriyên fermî ji bo çûn û hatina sivîlan navbera wê û Tirkiyeyê de nehatiye ragihandin, xelkê Kurd yên dixwazin berê xwe bidin Tirkiyeyê neçar dibin bi awayekî nerewayî an ku bi qaçaxî derbasî Tirkiye bibin. û li ser sînûrê di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de gelek çîrok û serpêhatiyên xemgîn û kovandar têne tûmarkirin. Keçeka Kurd xelka gundê Keferûmê yê bi ser navçeya Şera ya Efrînê ye. Dema dixwaz bi qaçaxî derbasî Tirkiye bibe, li ser sînûr ji ber aslangî û zehmetiya rê û matirsiya ku têra derbas bûye, rastî du kwîrîzên dil hat û ji bo nexweşxaneyê hate vekwestin piştira jiyana xwe ji desta. Li gor jêderên xwecehî ragihandine ku keça bi navê Lovîn Xelîl Şoto dema bi bav û dayika xwe re bi qaçaxî ji Efrînê di rêya parêzgeha Idlibê re derbasî Tirkiye dibû, ji ber ku derdora 15 demejmêran meşiyan e û ji ber zehmetbûna rê û kêmbûna pilaya germê Lovîn nikarîbû wê rewşê hilgire. Lewma rastî du kwîrîzên dil hat û tevî ji bo nexweşxaneya Tirkiye li Îslahiyê hatibû vekwestin lê jiyana xwe ji desta. Lovîn Xelîl Şoto ku bi mebesta gerêdana jiyana hevjîniyê bi dergistiya xwe yê bi navê candara Esterî re ji Efrînê berê xwe dabû Tirkiyeyê. Lê qedera wê ew bû ku nekîne merem û merada xwe û dawî bi jiyana wê were. Çîroka Lovîn li ser turên civakî bi şêwekî berfireh hate behezkirin û bi dilgeranî û bi xemgînî çîroka wê bi rewşa Efrînê re gerêda û wek boka Efrînê nav lê hate kirin. Di 28 Adarê sala 2018 de deriyê gundê Hemamê yê navçeya Cindirêsê yê hevsînûr bi Tirkiye re bi şêweyekê fermî hatibû vekirin û xelkê Efrînê hêvî û umîdê xwe li ser danîbûn ku bibe derfeteke wek deriyê Ezazê û Babilhewa, da ku rewşên mirovî û nexweş û çûn û hatina di helkeftan de û rewşên taybet û bazirganiyê tê re derbas bibin. Lê ew derî bi tenê ji bo mebest û armancên taybet tê bikaranîn û tanha li pêş çavên sivîlan nehatiye vekirin. û eger welatî neçar bibin derkevin, xwe li çûl û baniyan dixînin da ku xwe bigînin Tirkiyeyê. û herdem welatiyên Efrînê bihêvîne ku ew derî bi fermî were vekirin, da ku rewşên wek çîroka Lovîn dubara nebin.